guhdarên hêja qehwe û felsefe dest pê dike. Qehwa xwe bigirin û kerem kin sohbeta me. Merhaba guhdarên hêja bi beşeke nû a qehwe û felsefeyê em careke din li pêşberî we ne. Merhaba guhdarên hêja, me dîsa qehwa xwe hazir kir û bi bernameyeke nû em dîsal pêşberî we ne. Sezgin merhaba. Merhaba Murat Çawayî başî? Baş sağ Murat çawayî. Başım sağî. Em ê kînga ji vê felsefeyê xelas bin nizanim. Te behsa 1230 sal kiribûyîn heyên pêşiya me. Hindik maye. Em ê xelas bibin ya. Em dest bername xwe bikin. Belê em zû dest pê bikin biraz. Di bername berê de me behsa İbn Sîna kiribû em li wir mabûn em ê ji wir dewam bikin. Di felsefeya İbn Sîna de wek qadeke girîng tim metafîzik derdike pêşiya me û te jî gotibû di navenda felsefeya İbn Sîna de metafîzik heye. Min gotibû. Erê tu dibêjî qey Tamam. dilme godar nakin. Murat Loma jî ez dixwazim di vê bernameyê de ji metafîzika İbn Sîna em dest pê bikin. Çi ye metafîzika İbn Sîna bi kîjan taybetmendiyan derdkeve pêşberî me? Belê İbn Sîna di dîroka metafîzikê de yek ji filozofên herî girîng tê qebûl kirin. Çimkî di metafîzikê de pergaleke nû damezrandiye. Di metafîzika wî de belê em şopên Aristoteles dibînin. Ontolojiya Aristoteles wergirtiye, ji binî ve guherandiye û jê re wek çarçoveyeke têgehî amade kiriye. Di pergala metafîzika İbn Sîna de di sîstema metafîzika wî de sê hêmanên bingehîn em karin diyar bikin. A ewilê cudahiya ontolojîka di navbera mahiyet û heyînê de, a duyemîn teoriya heyîna mecbûrî, a sêyemîn jî kozmolojiya sidûrê û hiyerarşiya aqlan e. Di bernameya berê de te behsa berhemên wî kiribû di kîjan berhemê xwe de qala metafîzikê dike Murat? Berhema wî ya ez şîfa wek ansiklopediyek felsefî tê qebûl kirin ji çend beşan pêk tê. Di ez şîfa de beşa ilahiyatê ku wê demê metafîzik wek ilahiyat bi hatî binav kirin. Di wê beşê de nêrînên İbn Sînayên li ser metafîzikê bi awayeke sîstematîk birêk û pêk cihgirtiye. Dîsa di berhemên en necat, el işarat ve en tenbîhatê de nêrînên wî li ser metafîzikê hene. Baş İbn Sîna metafîzikê çawa pênase dike? Mijara metafîzikê ji bo wî çi ye? Ser çi disekine, çi dibêje ji me re derheqê metafîzikê de? Vana giş pirsekîne. Erê giş bi hev girê dayîne xwe. Sağ ol malata ava. İbn Sîna gava mijara metafîzikê rave dike pênaseyê ku Aristoteles li ser metafîzikê kiribû jinû ve şîrove dike. Di berhema ez şîfa de İbn Sîna mijara metafîzikê wîsa rave dike dibêje mijara vê ilmê ji aliyê hebûnê ve heyîne. Ev pênase dewama rêgeza Aristotelesa di metafîzikê de cih digire lê İbn Sîna viya vediguherîne û dike ontolojiyeke sîstematîk. Di metafîzika Aristoteles de çawan bêjim piranî puxte di pêş te ye. Bi lêkolînên li ser puxteyê derdikeve pêşberîme û pêş vedikeve. Lê li gor İbn Sîna mijara metafîzikê rasterast heyîn e. Ev nêrîn metafîzikê ji kozmolojiyê vediqetîne û ontolojiyeke serbixwe ava dike. Te got İbn Sîna metafîzika Aristoteles wek pergalek jinû ve damezrandiye. Di vê pergalê de kîjan taybetmendî yani ev pergal li ser kîjan taybetmendî hatiye damezrandin? Wek taybetmendiyeke girîng em karin qala cudahiya mahiyet û heyînê bikin. Mahiyet çawanî ye. Wek puxteyek pênaseya heyînê diyar dike û bi mahiyetê em fehm dikin ku heyîn çi ye, tiştek çawa ye. Ji xwe İbn Sîna gava mahiyetê pênase dike dibêje mahiyet bersiva pirsa ev tişt çi ye. Wek mînak em bêjin mahiyeta qelemê çi ye? Nivîse, nivisandin e. Mahiyeta qehwê çi ye Sezgîn? Nizam
قهوه بخويه ولا نظام بك تزاني بي يعني دبكو قهوة به يعني قهوة يعني قهوة كرم كان بلی مخواسته بود سر ماهیت و هینه بپرسم دناو ماهیت و هینه ده تکلیه گردانه که چاواییه بله ده برنامه بره ده تخواستو بو پرسی مگوتو به مده متافیزیکی ده قال بکن بله تجبیر نکریه وای تپرسا خو آماده کری جبرهما ابن سینا دوغازن برسه بدم ده برهما اس شفا ده بیجه ماهیت گاوا بتنا سری خود تی فکرین هبون و تنبون بخوره ناینه لگور و نرینه ماهیت با آوه که منطقی جهین جدایه و سر بخویه ماهیت ها تشتکی با آوه که ضروری هبوناوی در نخ میدانه جبر وی سدم ابن سینا هینا دابشت که دبیجه دو کاتگورین هیه هنه هینا مجبوری و هینا ممکن بله ev dabeşkirin de felsefeye Farabi de jî tune bûne ez neşajmim de bernameya Farabi de jî meqala wê kiribû vê dabeşkir Belê Farabi jî heyîna nûsa dabeş kiribû lê ev dabeşkirin di felsefeya Ibn Sîna de êdî bi awayekê sîstematîk di nav pergalekî de derdkeve pêşiya me. İbn Sîna van heyîna çawa pêna se dike li gor İbn Sîna heyîna mecburî û heyîna mümkün çê Murat? Li gor İbn Sîna heyîna ku çavkaniya hebûna xwe ji poxteya xwe werdigire heyîna mecburî ye. Ji bo hebûna wî sedemeke ji derve ne lazim e. Hebûna wî di nav poxteya wî de cih digire bi tena serê xwe heye yani ji ber taybetmendiya xwe gere bi awayeke mecburî hebe loma navî wek heyîna mecburî datîne. Gava li ser tunebûna wî bêfikrîn jalî ontolojîk ve nakokiyek derdikeve meydanê. Çimkî dibêje gava em li ser mahiyeta wî difikirin, mahiyeta wî hebûna wî bi awayekî pêwîst derdixe pêşiya me. Ji ber van taybetmendiyan çavkaniya hemû heyînan e. Heyînên mümkün berevajiya heyînê mecburî ji bo hebûnê pêdiviya wan bi sedemeke ji derve heye. Hebûna wan ne mecburî ye. Yani tunebûna wan jî mümkün e. Wek çawan bêjin hebûna wan o tunebûna wan wek imkanek heye. Loma navî wek mümkün danîtî. Li gor İbn Sîna heyînên gerdûnê piranî heyînên mümkünün û hebûna wan jî girêdayî heyîna mecburiye heyîna zarûriye. Murat di serî de gava teqala hêmanên metafîzîka İbn Sîna kir teqala teoriya sudûrê û kozmolojiyê kiribû. Li ser vê hêmanê dikarî hinek agahî bidîme İbn Sîna di kozmolojiya xwe de gerdûnê yan ez wiha bipirsim çêbûn yan jî çavkaniya gerdûnê çawa îfade dike? Yani kozmoloji, metafizik, ontoloji em çiqala tiştê giran kirin ya wellehî vana. Derdê me tune wellehî. İbn Sîna te çi pirsî teoriya sudûrê te pirsî. Belê sudûrê. Çavkaniya gerdûnê. Wek tişteke hêsan hemat vê çavkaniya gerdûnê. İbn Sîna di metafîzîka xwe de çêbûna gerdûnê bi teoriya sudûrê ravetike. Teoriya sudûrê an jî emanation di çend bernameyan de me hinek qal kiribû ya viya dîsa naxwazim birave bikim ji bo dubare nebe kesên dixwazin li wan bernameyan dikarin guhdar bikin. Teoriya sudûrê ya İbn Sîna Chopin Platon Parêziyan û di nav xwe de dihewîne. Lê İbn Sîna vê teoriyê di nav çarçoveya fikrên Aristoteles de ji nû ve şîrove dike. Ev teorî çawa dest pê dike? Bi aqila ewlî dest pê dike. Ji heyîna mecburî yan jî wek xweda pêşiyê aqilê ewlî sudûr dike. Ev aqil hem li ser xwedê hem jî li ser hebûna xwe difikire. Ji vê pêvajoya fikrînê sê encamên cuda derdikevin. Aqileke nû, nefseke ezmanî yani riheke ezmanî û cismeke ezmanî. Ev pêvajo dûr e hiyerarşiya aqilan derdixe meydanê. Çi ye hiyerarşiya aqilan? Tu karî behsa wê jî ji me re bikî Murat? Tu çi bêjî ez ê ji we re pirsa bikim? Ez ditirsim tiştekî bêjim yani. Çi ji devêm derdikeve di kozmolojiya İbn Sîna de dê heb aqil hene.
her aqilek bi cismeke ezmanî re têkildare ev jî hiyerarşiya aqilan pêktîne. Aqilê ewlî gilovera ezmaniya herî derve temsîl dike. Ev gilover dixwazim serviya tiştek bêjim. Ev gilover wek em çawa bêjin wek tebeqeyên gerdûnê em dikarin bifikirin. Aqilê ewlî gilovera ezmaniya herî derve temsîl dike. Aqilê duduya gilovera stêrkên sabît e. Aqilê sisêya gilovera Saturnê ye. Aqilê çara giloverna Jupiterê ye. Aqilê pênca gilovera Marsê ye. Aqilê şeşa gilovera Rojê ye. Aqilê hefta gilovera Venüsê ye. A heşta gilovera Merkürê ye. A neha gilovera Hîvê ye. A deha jî aqilê deha jî wek aqilê çalak binav dike. Di hiyerarşiya İbn Sîna de aqilê herî girîng ev e. Aqilê çalak e. Aqilê çalak dinyaya ku dibin hîvê de cih digre temsîl dike. Çavkaniya formên dinyaya maddî ye û li vir em nêrînên wî yên li ser epistemolojiyê jî dibînin. Dibêje aqilê çalak di pêvajoya hînbûnê de xwediyê kareke girîng e. Te got epistemoloji niha tê bêjî ya Na, min negot epistemolojî Sezgîn. Min negot. Te got Wele min negot Sezgîn. Mijareke nû Valla ji veleke. devê te derketê di xelasî tu neyê. Divê tu li ser epistemolojiya İbn Sîna jinekê agahî bidî me. Kerem Murat. Yani xelasî tune epistemoloji. Epistemoloji wek guhdarê me zanin yani xwedê bike êdî zanin. Bu 186 cara ez dibêjim. Felsefeya zanînê ye. İbn Sîna di epistemolojiya xwe de qala pêvajoya hînbûna zanînê dike û aqil di vê pêvajoyê de xwediyê kareke çawa ye li ser vêya disekine. Li gor İbn Sîna aqilê mirovan di serî de wek potansiyelek derdikeve olî yani xwediyê zanînê nene lê dikare hîn bibe yani xwediyê ferasetia hînbûnê ye. Pêvajoya hînbûnê wîsa dest pê dike. Di serî de mirov bi sehekan tiştan îdrak dike. Hêza xeyalê van dîmenan vedişêre. Aqilê mirovan hew dide ku di nav van dîmenan de razberkirinek bike. Aqilê çalak vê pêvajoya razberkirinê temam dike û bi vî awayî zanîn derdikeve meydanê. Ji ber vê sedemê aqilê çalak di hişê mirovan de formên aqilî bicih dike û aqilê potansiyel ve diguherîne dike aqilê çalak. Di vê pêvajoyê de yani ji ğeynê aqilê çalak kîjan aqil hene? Yani İbn Sîna gava aqilê çalak qala aqilê çalak dike wek aqilek cuda qal nake. Aqilên cûr bi cûr tunene. Aqilê çalak di pêvajoya hînbûnê de wek qonaqeke û yani di hînbûna zanînê de qonağa herî dawiya aqil e. Di pêvajoya hînbûnê de aqil bi çar qonağan xwe nîşanî me dide. Qonağa ewlî aqilê potansiyel e. Hişê mirovan di vê qonağê de di asta destpêkê de ye. Hîn dest bi hilberîna zanînan nekiriye. Qonağa duyemîn aqilê fiîlî ye. Di vê qonağê de têgihiştina zanînan dest pê dike. Qonağa sêyemîn aqilê bi dest xistiye. Di vê qonağê de zanîn êdî em çawa bêjin êdî mayînde dibin. Qonağa çaremîn jî aqilê çalak e. Ji xwe min qala aqilê çalak kiribû dîsa nepirse Sezgîn ji kerema xwe. Spas dikim Murat. Niha pirsê min qediyan lê tu zanî qehwa me hîn neqediyayî em çi bikin tu zanî heya qehwe jî neqedî bername devam dikin. Yani ji bo bernameyê vê krîtera qehwê kî danî nizanim yani melserê xwe kir belaviye. Ez neşaj bim te gotibû. Gotibû. Krîterek baş e bi rastî jî yani li gor bernameyê qehwe krîtereke pir baş e. Ya jî tu ew qehwe min dik çekin em çi bikin? Yani baş dibe qehwenek buabiye. Li ser pirsa ez alîkariya te bikim çaxê Sezgîn. Kerema xwe. Yani ez bim ez ê
nêrînên İbn Sînayên li ser psikolojiyê bipirsim. Yani bimin Ez bipirsim tu neğeydin ne? na çima nağeydim yani çima bigeydim. Yani pir piştî bername em ê ji xwe re qehwe vexwin û wek însan û mervan sohbet bikin. De başa guhdarê me jî şahidin li ser daxwazat ez dipirsim Murat. Keremke. Nêrînên İbn Sînayên li ser psikolojiyê çi ne? Dikarî hinekî agahî bidî me pir merak kir. Bi rastî jî ev pirseke pir balkêş bû sezgîn qet li benda pirseke wer nebûm. Spas dikim boy vê pirsa xweş ji bo min bû sürprîzek. İbn Sîna di felsefeya serdema navîn de di felsefeya İslamê de wek metafîzîkê di psikolojiyê de jî xebatî wî girîng hene. Di berhema xuya ez şîfa de di berhema wî ez şîfa de beşek bi temamî li ser psikolojiyê ye. Navê beşê Kitabun Nefse. Ev berhem di serdema navîn de li ser hiş û rihê mirovan analîz û lêkolînên berfireh kiriye û bi vîya wê derdikeve pêşiya me. Ne tenê di felsefeya İslamê de di felsefeya Ewropê de jî berhemeke girîng e. Di sed salên 12 û 13 de ev berhem wergerandine Latînî û bi vîya wayî di nav felsefeya skolastik de cih girtiye. Di zangehên Ewropayê de cih girtiye wek zangehên Oxfordê, zangeha Parîsê li wir wek pirtûka dersê hatiye xwendin o qîmet dîtiye. Murat bibore min gotina te birî li ser navê berhemê dixwazim tiştek bipirsim. Kitabun Nefs yani kitaba nefsê. Nefs bi kîjan watayê li vir hatiye bikaranîn? Nefs rihe yani kitêba rihê, kitêba psikolojiyê. Peyva psikolojiyê jî vê wateyê temsîl dike ji xwe psikolojî yani zanista psîkoyê. Psîke bi Yunanî rihe. Psikolojî jî zanista rihê ye. Xebatên ewlîyên ser psikolojiyê ji alî Aristoteles ve hatine kirin. Her çi qas psikolojî wateya rih derxe pêşberî me jî di psikolojiya modern de êdî ev wate guheriye. Psikolojiya modern ne zanista rih zanista tevgerên organîzmayê ye. Çimkî rih razber e û zanista modern zanista pozitivîst tiştên razber nake mijarên lêkolînê. Spas Murat te qala psikolojiya İbn Sîna dikir? Belê psikolojiya İbn Sîna li ser sê pirsên bingehîn hatiye damezrandin. Pirsa ewlî rih çi ye? Statûya wî ontolojîk çi ye? A duyemîn hişê mirovan çawa dest bi hilberîna zanînan dike? A sêyemîn jî têkiliya di navbera rih û beden de çawa têrave kirin? Nêrînên İbn Sînayên li ser rih bingeha xwe ji Aristoteles wergirtiye. Bi taybetî berhema Aristoteles a bi navê De Anima. Lê nêrînên Aristoteles di psikolojiya İbn Sîna de ji veguherêneke mezin derbas bûne. İbn Sîna di Ez Şîfayê de rihê wîsa pênase dike. Dibêje rih di cismeke xwezayî û organîk de têkûziya ewlî ye. Viya baş ezber bike ez ê azmînê de bipirsim. Têkûziya ewlî. Belê. Ev pênase destpêkek Aristoteleswarî ye lê İbn Sîna vê pênaseyê berfirehtir dike. Dibêje rih di bedenê de bi tenê rêgezeke fonksiyonel nene. Li gor wî rih ne maddî ye, cewhereke basît e û bêyî beden jî dikare hebûna xwe bidomîne. Rih çima ne maddî ye? Çimkî dibêje rih bi tena serê xwe rasterast dikare xwe îdrak bike. Ji bo îdrakê, ji bo têgihiştinê pêdiviya wî bi tu amûrê tune ye. Rih ne maddî ye, ji ber ku ne maddî ye, xera nabe, zirarê nabîne. Ji ber vîya jî rih nemire, piştî mirina bedenê jî hebûna xwe didomîne. Wek taybetmendiyeke girîng te got rih ne maddî ye, razber e. Di psikolojiya İbn Sîna de wekî din kîjan taybetmendiyê rih derdkevin pêşa me Murat? İbn Sîna rihê dabeş dike û bi sê kategoryan ravetkeviye. Rihê nebatî, rihê heywanî û rihê însanî. Rihê nebatî di nebatan de cih digire, karên têrbûn, mezinbûn û zêdebûnê pêktîne. Rihê heywanî de ajalan de û di însanan de cih digire. İdrakên bi sehekan, tevger, daxwaz û arezû bi saya vê rihê pêk tê.
ruh insani tenê di mirovan de di insanan de heye û ev ruh insanan ji candarên din cuda dike. Ruhê insanî dikare bawekê razber bifikire, dikare têgehên gerdûnî fehm bike û dikare ji maddeyê cihê bifikire. Spasiya te dikim Murat. Pirsê min qediya ji ber ku qehwe qediya. Mala xudeya ve. Em karin bernameyê jî biqedînin ez dibêm. Belê em karin biqedînin, axir qehwe me qediye. Belê. Wek gotineke dawî. Hebe gotineke te kerem bike. Yani İbn Sina di felsefeya İslamê de me got giring e, lê di felsefeya Ewropa de jî di serdema navîn de, di felsefeya serdema navîn de giring e. Bi taybetî piştî berhemên İbn Sina hatine wergerandin, wergerandine latînî. Em karin bêjin bi van wergeran di felsefeya Xristiyanî de felsefeya skolastik dest pê kiriye û ev berhemên hatine wergerandin bi latînî. Li zangehên wek Parîsê, li zangeha Oxfordê hatine xwendin û qîmet dîtine. Loma di dîroka felsefeyê de naveke giring e. Wekî din çawan bêjin, tiştekê bêjim tune Bi vê bernameyê me mijara İbn Sîna qedand. Belê, İbn Sîna qediya bi xêr em ê qala filozofên nû bikin. Baş e. Em xatir ji guhdarê xwe bixwazin. Belê. Guhdarên hêja heta bernameyeke din bimînin di nav xêr û xweşiyê de. Guhdarên hêja heya bernameyeke din bimînin di xweşiyê de bê qehwe û felsefe nemînin. Bi xatirê we. Bi xatirê we. Qehwe û felsefe.